Sisiyan de her yek jê ji bo sê mehan herî kêm pênc cezayên dîsîplînê li Rêber Ocalan û girtiyên din hatine birîn û mafê wan ê hevdîtinê tê astengkirin. Tevî hemû serlêdan û îtîrazan jî hincetên van cezayên dîsîplînê û hejmara dosyayan bi parêzeran re nayê parvekirin. Di encama serlêdanên parêzerên Buroya Hiqûqa Sedsalê ya ji bo Dadgeriya Înfaza Bûrsayê de dadgeriyê da zanîn ku di 18 Tebaxa 2021 de ji bo sê mehan, di sisiyê Sibata 2022 de ji bo sê mehan, di 31 Gulana 2022 de ji bo sê mehan û di nehê Îlona 2022 de jî Dîsa ji bo sê mehan cezayê dîsîplînê hatiye birîn. Parêzeran di dehê Tîrmeha 2023 de serlêdan kir û dadgeriyê di 19 Tîrmehê de bersiv da parêzeran. Dadgerî bêyî ku dîroka wê destnîşan bike got ku cezayê dîsîplînê yê ji bo sê mehan hatiye birîn. Parêzeran herî dawî jî di dehê Cotmeha 2023 de serî li dadgeriyê dabû. Ji bo hevdîtina bi malbatan re serî li Dadgeriya Înfazê ya Bursayê hat dayîn û dadgehê di 13 Cotmehê de bersiv da serlêdanê. Dadgehê got ku cezayekî nû yê dîsîplînê li Abdullah Ocalan û girtiyên din hatiye birîn. Dadgeriyê sedema parvenekirina hejmara dosya ceza dîsîplînê jî wekî dibe ku hûn li ser çapemeniyê parve bikin nîşan dabû. Li meclîsê li meclîs li ber meclîsa Enqerê ya Tirk ji bo Rêber Abdullah Ocalan daxuyaniya lezgîn hate dayîn. Parlamenterên HDP Têkildarî tecrîdkirina Rêber Abdullah Ocalan bi beşdariya hemû parlamenteran li ber deriyê meclîsa daxuyanî lezgîn dan. Di daxuyaniyê de hate gotin ku ew ê ji bo hevdîtina bi Rêber Abdullah Ocalan re serî li Wezareta Edaletê bixin. Di destpêkê de alîkarê Serokê Koma HDP'ê Saruhan Oluç axivî diyar kir ku ev 33 meh in bi tu awayî agahî ji Rêber Ocalan nayê girtin. Got ne malbata wî ne jî parêzerê wî tu agahiyan ji Rêber Ocalan nagirin. Gelek caran eşaret bi vê helwesta ne ne dij hiqûqî û însanî kirine. Ev kiryar li dijî hiqûqa neteweyî û navneteweyî û li dijî peymanên mafên mirovan e. Piştre berdevka HDK'ê û parlamentera HDP'ê Cengîz Çîçek axivî. Got ev kiryar di dîroka komarê û cîhanê de kiryareke derî însanî ye. Ev kiryar skandaleke hiqûqî ye û sûc e. Eger rejîmek derkeve derveyî qanûnan divê hemû parlamenter li dijî vê rejîmê têkoşînê bikin. Em bi israr dibêjin bêhiqûqî tenê li dijî Rêber Ocalan nayê kirin, ev desthilatdarî ev 25 sal in li Îmraliyê qanûnên navneteweyî û neteweyî û peymana mafê mirovan binpê dike, tecrîd li seranserî gelê Tirkiyê jî belav kirine. Cengîz Çîçek da zanîn ku pirsgirêka bingehîn a komarê pirsgirêka Kurd e. Heta ku dawî li dijminatiya kîndarî neyê anîn, heta ku li hember îradeya gelê Kurd rêz çênebe û şerê qirêj bi dawî nebe, Tirkiye ji krîz û kaosan rizgar nabe. Kedkar, karker û gelên li Tirkiyê ji xizanî û rewşa xerab rizgar nabin. Got, Em careke din dubare dikin nêzîkatiya li hember Rêber Ocalan, nêzîkatiya li daxwazên gelê Kurd ên azadî û demokrasiyê ye. Nehiqûqî li welat bûye hiqûq, rewşa awarte jî rojane dimeşînin. Ev ne xewn e, heqîqet e û bi dahatuya gelan, bi dahatuya vê dewletê dilîzin. Pirsgirêka kedê ya mafan ya şêlandin û talanê dîrek bi tecrîda Îmraliyê re têkildar e. Ji bo vê jî divê meseleya Kurd bi rêyên demokratîk were çareserkirin, tecrîda mutlaq ya li ser Rêber Ocalan were rakirin. Ev pirsgirêka tenê pirsgirêka komarekê, Grûbekê nîne ya her kesê ku dibêje ez mirov im, demokrat im e. Di dema ku em ketin duyemîn sedsaliya komarê de, divê her kes ku dibêje ez alîgirê demokrasî, wekhevî, aştî û azadiyê me, divê li dijî vê sîstema qirêj û dengê xwe bilind bike. Ev berpirsyariya her kesî ye. Çîçek diyar kir ku yekê mijdarê doh Roja Cîhanê ya Kobanê bû û got, Çi balkêş e ku Em cardin bi kumpasa hiqûqê re rûbirû ne. Parlamentera me Huda Kaya û parêzerên me têkildarî kumpasa doza Kobanê hatin destgîrkirin. Hatin girtin çeteyên DAIŞ'ê jî dixwestin bi dagirkirina Kobanê hemû mirovahiyê dîl bigirin. Lê gelê Kurd berxwedan kir û Kobanê kire abîdeya rûmeta mirovahiyê. Di roja Kobanê de girtina birêz Huda. Cudakaya, dijminatî û kîndariya desthilatdariyê nîşan dide. Kesên ku welat rêve dibin siyaseteke durû û kîndarî dimeşînin. Vê desthilatdariyê 12 Îlonê rexne dikir û destûra bingehîn a Kenan Evren wekî destûrnameya derbeyê bi nav dikir lê em dibin ku ev desthilatdarî sînorê faşîzma 12 Îlonê jî derbas kiriye. Em careke din bang li dewletê û desthilatdariyê dikin ku li hemberî qanûnan bi rêz bin. Em daxwaz dikin ku mafên bi rêz Ocalan ên hiqûqî û qanûnî bi tevahî werin bicihanîn. Em wekî koma HDP daxwaz dikin şandeyek ji parlamenteran biçe Îmrali û bi Rêber Abdullah Ocalan re hevdîtinê bike. Em wekî koma HDP ji bo hevdîtina bi Birêz Ocalan re Serî li Wezareta Edaletê bixin. Em dixwazin ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd bi rêyên demokratîk pêk were hevdîtinê bikin. Em dizanin ku hevdîtina me wê roleke dîrokî bilîze. Ev serlêdan di heman demê de vexwendina hiqûq e û bicihanîna hiqûqê ye. Herî dawî hate gotin ku hevserokên koma HDP'ê wê îro saet li şazdan bi awayekî komî serlêdanê bikin. Öyle hiç tesadüf değil bunlar. O yüzden İmralı hukukun kara deliğidir diyoruz bunlar. Beregudanê ji HPG'ê jî bilançoya şerê meha Cotmehê eşkere kir. HPG'ê diyar kir ku di çalakiyên meha Cotmehê de 205 dagirker hatine cezakirin. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê li ser bîlançoya meha Cotmehê wiha got, Meha Cotmehê wekî meheke welê cihê xwe di dîrokê de girt ku gelê me li dijî sîstema mêtinger qirker û komploya navneteweyî her roj û li her qadê têkoşiya. Gerîlayên Azadiya Kurdistanê jî bi berxwedana xwe ya destanî ku bi ruhê fedayî yê Apoyî dimeşîne di vê têkoşînê de hewl dide bi rola xwe rabe. Mîlîtanên fedayî yên Tabûra Nemiran hevrêyên me Rojhat Zîlan û Erdal Şahîn yekê Cotmehê li Enqerê bi çalakiya xwe ya dîrokî têkoşîna meha Cotmehê dan destpêkirin. Milîtanên fedayî yên Tabûra Nemiran hevrêyên me Rojhat Zîlan û Erdal Şahîn yekê Cotmehê li Enqerê bi çalakiya xwe ya dîrokî têkoşîna meha Cotmehê dan destpêkirin. Bijî Serok Apo, bijî Serok. Gerîlayên Azadiya Kurdistanê jî ev rihê bilind, wêrekî, pîvana fedayîtiyê, profesyonelî û pêşengiya demê ji xwe re kirin mînak û ji Serhedê heta Amed û Mêrdînê, ji Metîna heta Zab, Avaşîn û Xakurkê her roj çalakî kirin û derbên giran li dijmin xistin. Rejîma Tirk a dagirker, rejîma wê ya faşîst û medya wê ya şerê taybet hewl dan ku rastiya şerê li Bakurê Kurdistanê û Herêmên Parastina Medyayê encamên vî şerî ji civaka Tirkiyeyê ji raya giştî veşêrin. Encamên rojane yên vî şerî û dîmenên çalakiyan pêşkêşî gelê me û raya giştî hatin kirin û bi vî rengî rastî hate nîşandan. HPG anî ziman ku ev encam bi saya têkoşîna hevrêyên me yên şehîd hatin afirandin ku bi kedeke mezin û rihê fedayî têkoşiyan û wiha dom kir. Di meha Cotmehê de hevrêyên me Rojhat Zîlan ango Ozkan Şahîn, Erdal Şahîn ango Hasan Oğuz, Îbrahîm Tolhildan ango Bîlal Şahîn, Nurhaq Dêrik ango Ramazan Temel, Jîndar Rûmet Meyaser ango Berjîn Arşîmet, Zagros Besta ango Ahmet Çorto, Huseyîn Pîran ango Cahît Aktay, Rûken Zîlan ango Zeynep Sevîm, Cûdî Çekdar ango Qîmet Ozmen, Bedran Merdan ango Nazim Hîkmetülgen, Ciwan Amed ango Onur Kamiloğlu, Seyîd Brûsk ango Muhammed Gönyelî bi lehengî şer kirin û şehîd bûn. HPG got êrîşa dagirkeriyê ya ku dewleta Tirk a dagirker heftê Cotmehê li herêma Barzanê dest pê kir û hîn jî dewam dike, planên qirêj ên mîtîngeran raxistin pêş çavan. Artêşa Tirk li kurahiya herêma Barzanê û herêmên bilind bi cih bû û bi vî rengî armanca xwe ya dagirkirina hemû qadên stratejîk ên Başûrê Kurdistanê bi şênberî nîşan da. Hêzên PDK'ê li xeta Girê Amediyê û Metînayê leşkerên Tirk li kêleka çeperên xwe bi cih kirin. Bûyerên ku di nava meha dawî de qewimîn nîşan dan ku dewleta Tirk PDK'ê ji xwe re kiriye cerdewan û wê wekî leşkerekî li ber destê xwe bi kar tîne. HPG bilançoya şera meha Cotmehê bi vî rengî da. Êrîşên artêşa dewleta Tirk. Êrîşa bi balafirên şer 201, êrîşa bi çekên kîmyewî 39, êrîşa bi teqemeniyên qedexekirî 137, êrîşên bi dronên bombebarkirî 197. HPG got di van êrîşan de 12 hevrêyên me şehîd ketin. Çalakiyên gerîla jî wiha rêz kirin. Bi giştî çalakiyên gerîla 278, kemîn yek, yek serdagirtin, yek êrîş, şeş sabotaj, 18 çalakiyên gerîla yên koordîneyî, 56 çalakiyên sekvanî, 83 çalakiyên şer, lêdana derbê, destwerdan û 112 çalakiyên bi çekên giran. Kuştiyên dijmin hejmara giştî ya dagirkerên hatin cezakirin jî 205 ji wan sê dagirkerên paye bilind in û 38 jî birîndar bûn. Amûrên ku hatin îmhakirin yek trafo, du radar, şeş dron, deh çeper, 13 sîstemên kamera yên mobese û 17 kon. Yên ku HPG derb li wan xistin jî du helîkopterên Skorsky, wesayîteke zirxî ya bi tîpa Kirpî, sê kepçe, bombeavêjek û 55 çeper. Bergudanî ji ew bîlançoya şer a meha Cotmehê bû ku HPG daxuyand em nûçeyê xwe didomînin. Çalakiya li Strasbourgê ya Fransa di hefteya 593 de li Cenevreya Swîsreyê jî di meha 33 de didome. Însiyatîfa ji Abdullah Ocalan re Azadî ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û şikandina tecrîdê 25 Hezîrana 2012 Li bajarê Fransa Strasbourgê çalakiya nobetê da destpêkirin. Ji Swîsreyê komuna Arjîn Garzan di hefteya 593 de çalakiya nobetê dewr girt. Di hefteya 592 de koma ku ji bajarê Belçîka Liègê çûbû çalakiya nobetê dewr girtibû. Halîse Tuzer, Naîle Gümüştaş, Saadet Doymaz û Fehîme Öztürk ev vê hefteyê nobeta nobetê bi rê ve dibin. Ji çalakvanên nobetê Naîle Gümüştaş li ser navê Koma Nû axivî û ev peyam da. Tecrîda li ser Rêber Apo di heman demê de li dijî jinên Kurd û gelê Kurd jî tê meşandin. Azadiya Rêber Apo azadiya gelê Kurd û azadiya jinan e. Heta ku Rêberê me azad nebe têkoşîna me jî wê bidome. Çalakiyeke din ku bi domdarî dewam dike jî li bajarê Swîsre Cenewê ye. Çalakî 25 Çileyê 2021 bi dirûşma Dem dema azadiyê ye li ber Ofîsa Netewên Yekbûyî dest pê kir. Kurdistanî her hefte roja çarşemê li qada Nasyon kom dibin û azadiya Rêberê xwe dixwazin. Di çalakiya vê hefteyê de çalakgeran bi mebesta yekê mijdarê Roja Cîhanî ya Kobanê silav dan berxwedana gel. Piştî rêzgirtinê li ser navê Komîteya Amadekariya Çalakiyê Rîza Çetînkaya axivî bal kişand ser berdêlên ji di oxira azadkirina Kobanê de hatine dayîn. Hevserokê Navenda Civaka Demokratîk a Kurd li Cenevê Mehmet Latîf Çelebî jî li ser tecrîdê axivî. Çelebî pêngava cîhanî bi bîr xist û got bi vê pêngavê re em ê tecrîda li ser Rêber Apo bişkînin. Çalakgeran piştî axaftinan çalakiya xwe ya rûniştinê dewam kirin. Lêkolînera Misirî got Ocalan dikare doza gelê xwe bigihîne serkeftinê. Lêkolînera Misirî Wela Ebû Sitêt got wî azadiya Rêber Abdullah Ocalan di çareserkirina dozên li Rojhilata Navîn de jî rol bilîze. Piştgiriya gelek aliyên herêmî û navneteweyî ya ji bo pêngava ji bo azadiya Rêber Ocalan berdewam dike. Lêkolînera Misirî Wela Ebû Stêt jî desteka xwe ya ji bo pêngavê anî ziman, got ji helwesta rêxistinên hiqûqî û navneteweyî ya li hember sûcên li dijî Rêber Ocalan tên kirin, diyar dibe ku derewker in û tenê ji bo berjewendiyên xwe kar dikin, dozên adil an jî Piştgiriya xwediyên wan ne xema wan e. Wela wiha domand, Pêngava heyî di wextekî wiha de li dar dikeve ku ji rewşa komploya li dijî Ocalan a beriya 25 salan ne cuda ye. Wê demê xwestin Ocalan ji rewşê dûr bixin ji ber ku bi fikr û tevgerên xwe karîn neteweyekê vejîne. Wela bi domdarî got, Erê Ocalan neteweya Kurd vejand, bi hêz kir lê bi hewldanên beriya wê jî. karî li ser bingeha neteweya demokratîk ji gel artêşekê çêbike. Piştî derbasbûna 25 salan li ser komployê, komployeke mezintir li Filîstinê bi taybet li Xezayê heye, xelkê wê li ber çavên cîhanê rûbirûyê jenosîdê ne. Ev jenosîd bi erêkirina komplogerên komploya li dijî Ocalan pêkanîne pêk tê. Wella got Ocalan û doza wî û doza Filîstinê jî ku hew didin wê tune bikin îspat dike ku komployeke mezin li dijî gelê vê herêmê heye. Aliyên vê komployê heman komplogerên li dijî Ocalan in. Bi armanca ku li herêmê her tim şer û wêran hebe piştgiriya ajandeyên xwe dikin. Wella destnîşan kir ku guhertina dozên çarenûsî tenê di destê aştîxwazan de ye. Û got hewldanên tunekirina doza Ocalan û doza Filîstînê nîşan didin ku li ser gelên herêmê komployeke mezin dimeşînin. Piştgiriya ji bo her du welatan li giştiya cîhanê gelekî girîng e. Wela axaftina xwe wiha bi dawî kir, Di vir de pirsa ku tê pirsîn ev e, ew ê paşê çi bibe? Li gor min heta rewşa me neguhere wê rewş wisa be. Lê guhertina vê çarenûsê tenê di destê aştîxwazan de ye. Nelson Mandela û Gandhi bi ser ketin. Lewra serkeftina doza Kurd û azadiya Ocalan û ya doza Filîstînê jî mimkun e. Abdullah Ocalan jî dikare doza gelê xwe bigihîne serkeftinê. Û Seroka Berê ya Tifaqa Jinan ya Navneteweyî Marion Boker jî bang li her kesê kir ku ji bo azadiya Rêber Apo piştgiriyê bidin kampanyayê. Pêngava ji Abdullah Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî bi beşdariyên nû berfireh dibe. Seroka Berê ya Tifaqa Jinan a Navnetewî Marion Boker ji bo kampanyayê banga piştgiriyê kir. Di heman demê de endama Rêveberiya Lobiya Jinan ya Ewropayê ye Marion Boker. Boker, Rêber Apo wekî yek ji fêlesofên girîng ên serdema me destnîşan dike û dibêje, Ez spasiya hemû kesên ku vê kampanyayê dimeşînin dikim, Hêvî dikim ku Ocalan azad bibe. Bang li her kesî dikim ku piştgiriyê bidin vê kampanyayê ji ber ku Ocalan kesayeteke pir girîng e û divê azad bibe. Lê ev 25 sal in bi awayekî derqanûnî dîl tê girtin. Divê her kes kampanyayê li civakên xwe belav bike. Bala meclîsên xwe bikişîne ku tev li kampanyayê bibin û piştgiriyê bidin. Marion Boker bi berdewamî diyar dike ji bo ku belavbûna kampanyayê ew ê li têkiliyên xwe bigere. Vê mijarê ez ê bi endamên parlamentoyê re gotûbêj bikim û girîngiya wê vebêjim. Her wiha ez difikirim ku li ser navê Ocalan bi riya parêzeran an jî malbata wî serî li Komîsyona Pêşîgirtina Îşkenceyê û Protokola Gelên Polîtîk a Neteweyên Yekbûyî bidim. Birêz Ocalan yek ji fêlesofên girîng ên serdemê ye. Ramanên Ocalan ji bo avakirina aştiyê ne. Ew alîgirê wekheviya zayenda civakî ye û li dijî baviksalariyê ye. Bi ramanên wî em ê bikaribin wekhev û azad bijîn, xwe xwe bi xwe bi rêve bibin. Ev modeleke pir bi heybet û alternatîf e. Seroka Beriya Tifaqa Jinan ya Navnetewî Marion Boker di dawî de ev peyam da. Azadiya Ocalan ê ku van fikran hilberandiye esas e, divê em ji tenduristî û jiyana wî piştrast bin. Divê rê li pêşiya mafên mirovî yên Ocalan neyê girtin. Ez hêvî dikim ku piştî 24 salan azadiya Ocalan êdî pêk were. Selahattin Erdem jî li ser pêngavê nivîsî ji rojnameya Yenî Ozgur Polîtîka re dibêje ji bo azadiya Azadiyê seferberiya cîhanî. Di dehê cotmehê de kampanyaya ji Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî hate destpêkirin û sê hefte di ser re derbas bûn. Di nava sê hefteyan de her roj çalakî çêbûn û bi tevlîbûna nû ev kampanya mezintir dibe. Gelê Kurd tam di nava seferberiyê de û xwedî li kampanyayê derdikeve. Bi vî rengî ji bo azadiya fizîkî ya Rêber Apo seferberiyeke cîhanî pêş dikeve. Di çalakiyan de jî ciherengî bi pêş dikevin. Destpêkê daxuyanî hatine dayîn û meş pêk hatin, niha jî bi vekirina konên çalakiyan mîtîng, çalakiyên rûniştinê û civîn pêk tên. Bi van çalakiyan re fikr û ramanên Rêber Apo nîqaş dikin, bêguman li qada hiqûq û dîplomasiyê jî hewldan hene. Heger tiştek neyê kirin jî parêznameyên Rêber Apo dixwînin û fikrên wî yên dewlemend dikin. Di rojên pêş de jî wê ev çalakî dewlemendtir bibin û bandora wê wê zêde bibe. Gerîla jî bi çalakiyan beşdarî vê pêngava cîhanî dibe. Di yekê cotmehê de li Enqerê çalakiya fedayî çêbû û piştre jî çalakiyên gerîla zêde bûn. Li qadên gerîla her roj derbên giran li artêşa Tirk dixin, li çar aliyên Kurdistanê jî çalakiyên bi bandor hene. Di dema pêşiya me de wê ev şer girantir bibe û berfireh bibe. Heger hûn bala xwe bidinê, ji cotmehê û vir ve li Kurdistanê pêvajoya têkoşîneke nû dê dest pê kiriye. Xuya ye ku ev çalakî li Enqerê bingeha dewleta Tirk hejandiye û lewma jî li Tirkiyeyê nîqaşên nû dest pê kirin. Desthilatdariya faşîst a AKP-MHP'ê ji bo ku bandora vê çalakiyê kêm bike, li dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dest bi êrîşan kir. Şerê di navbera Îsraîl û Hemasê jî ji bo şerê xwe yê taybet bi kar tîne. Lê ev kampanyaya ji bo azadiya fizîkî ya Rêber Apo di dehê cotmehê de dest pê kir û propagandayên şerê taybet pûç kirin. Ti çareya Erdoganê faşîst nemaye û lewma jî di çardehê cotmehê de cezayê disiplînê li Rêber Apo birîn û bi vî rengî hewl da tola xwe ji kampanyaya navnetewî hilîne. Xuya ye ku pêvajoya li pêşiya me wê bi pêngavên bi vî rengî bidome. Em dibînin ku şerekî îradeyê heye, Li aliyekî nûbûn hêz û îradeyek heye, li aliyê din dijmin jî di nava hewldanên pûçkirinê de ye. Lê di esasê xwe de îradeya bihêz wê bi ser keve. Divê hêzên demokrasî û azadiyê jî li gorî wê tev bigerin, lewma jî bi vê helwestê beşdarî kampanyaya azadiya navneteweyî bibin. Êdî tiştekî ku AKP-MHP li vî şerî zêde bikê nemaye. Di pêvajoya derbasbûyî de jî çi hebû kir. Çiqasî dek û dolab û derew hebûn bi kar anîn. Êdî hatiye dawiya rê û li erdê sekinîn. Niha yê bihêz tekoşîna demokrasiyê ye. Bi kampanyaya navneteweyî re jî tevgereke demokrasiyê ya navneteweyî hatiye destpêkirin. Bi vî rengî bingeha konfederalîzma demokratîk a cîhanê hatiye danîn. Li her devera cîhanê ji her beşa civakî û nasnameya ketina nav tekoşîna demokrasiyê. Ev yek di heman demê de şoreşeke navneteweyî û demokratîk e. Îro tevahiya bindestan rizgariya xwe di azadiya fizîkî ya Rêber Apo de dibînin û dizanin ku paradîgmaya Rêber Apo dikare vê yekê pêk bîne. Ji bo vê yekê divê ti kes bi xwe sînor nemîne û hin beşên din jî tevlî bike. Karê tê kirin zor e, lê di heman demê de karekî birûmet û wate ye. Hêja ye ku ev kar were kirin û yên vî karî dikin divê di ferqa berpirsiyariya xwe de bin. Roj ew roj e ku ji bo azadiya fizîkî ya Rêber Apo têkoşîneke xurt û rêxistinbûyî were meşandin. Welatparêziya Kurd jî wê vî karê xwe yê dîrokî bi serkeftî pêk bîne. Dewleta Tirk a dagirker bombe li gundên Tirbêspiyê yên kantona Qamişlo barandin. Artêşa Tirk a dagirker ji baregehên xwe yên li ser sînor cihekî vala li gundê Tilzîwan ku 13 kîlometreyan li rojhilatê bajarê Qamişlo ye top baran kir. Artêşa dagirker beriya niha bi çend saetan jî du gundên girêdayî navçeya Tirbêspiyê yê kantona Qamişlo topbaran kirin. Li gor agahiyên gundiyan dane di encama topbaranên de Tu ziyanên canî yan jî madî çênebûne. CPJ got divê demildest û bê merc rojnamevan Silêman Ehmed were azadkirin. Komîteya Parastina Rojnamevanan, CPJ, derbarê revandin û windakirina rojnamevan Silêman Ehmed de daxuyanî da û got pêwîst e rayedarên herêma demildest cihê rojnamevan Silêman Ehmed eşkere bikin, bê merc wî azad bikin û dawî li tacîza ser rojnamevanan bînin. Koordînatorê Komîteya Parastina Rojnamevanan li Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîka Şerîf Mensûr jî dubare kir ku divê rayedarên herêmê demildest rojnamevan Ehmed bê merc azad bikin û got bi tu awayî nayê qebûlkirin ku li Herêma Kurdistanê rojnamevan berdewam bi her cure gef û êrîşan re rûbirû bimînin. Divê rayedarên herêmê rê bidin rojnamevanan ku karê xwe bi awekî azad û bê tirs bikin. Şerîf Mensûr diyar kir ku gelek dosyayên binçavkirin, girtin û êrîşên li ser rojnamevanan li Herêma Kurdistanê bi belgeyan hatine qeydkirin. Got, Me ji bo agahiyên derbarê rojnamevan Silêman Ehmed de pêwendî li gel berpirsên PDK'ê û desthilatdariya herêmê danîn, mixabin gotinên di Facebookê de belav kirine ji me re şandine. Ev şermeke mezin e. Li dijî girtina Parlamentera HDP'ê Huda Kaya nerazîbûnên gur dibin. Parlamentera HDP'ê ya berê Huda Kaya doh li Stenbolê hat binçavkirin û li Enqerê bi fermana serdozgeriyê hat girtin. Doh yekê mijdarê Roja Kobanê ya Cîhanî bû. Di vê rojê de dewleta Tirk bi pêşkêşiya Erdogan digot Kobanê ket. Neketina Kobanê di dilê wan de bû bû kuleke mezin ji ber vê yekê zêdetir êrîşî jinên pêşeng dikin. Parlamentera HDP'ê ya berê Huda Kaya li Balafirxaneya Stenbolê bi hinceta doza Kobanê bi fermana Serdozgeriya Komarê ya Enqerê hat binçavkirin. Piştî îfadeya Sewkî Dozgeriya Komarê ya Enqerê kirin. Bi biryara heyeta çaremîn Dadgeha Cezayê Sulhê ya Enqerê Huda Kaya hate girtin. Parêzera wê Zîlan Leventoglû yekser li ser medya dîjîtal ragihand ku girtina muwekîla wê neheqiyeke mezin e û dirûtî ye. Li ser navê Huda Kaya li ser hesabê wê yê medya dîjîtal jî ev peyam hatin parvekirin. Bi aştî û hêviyeke mezin dilê min her bi we re ye. Îbadeta herî mezin parastina heq e. Bi girtina wê re nerazîbûneke mezin derket holê. Hevserokên Giştî yên HDP'ê Tulay Hatîmoğulları û Tuncer Bakirhan gotin em ê tu carî li dijî êrîşên Kumpasê bêdeng nemînin. Hevserokên HDP'ê gotin di yekê mijdarê Roja Kobanê ya Cîhanê de girtina hevala me peyameke siyasî ya desthilatê ye. Ev biryareke derhiqûqî ye û siyasî ye. Yên ku hêviya xwe bi operasyonên qirkirina siyasî ve girê dane xwe pir mezin dixapînin. Em bi rêhevala xwe re ne, em ê bi hev re li ber xwe bidin û bi hev re azad bibin. Meclîsa Jinan ya DBP û Tevgera Jinên Azad TJA'yê jî gotin li dijî êrîşên desthilatdariyê em ê bi têkoşîna xwe ya hevpar mezin bibin. Ji bo me her qad qada têkoşînê ye. Parlamenterên berê û yên niha jî di nav de nûnerên gelek sazî û rêxistinên siyasî û civakî jî girtina Huda Kaya şermezar kirin û demildest daxwaza berdana wê kirin. Û ji bo serbestberdana Gultan Kişanak jî bang berdewam dikin. Hevalên Gultan Kişanak gotin, divê her jin piştevaniya xwe pê re xurt bike da ku were berdan. Hevalên Gultan Kişanak li ser neberdana wê ji ajansa Jinnewsê re axivîn. Gotin, divê li her qadê jin dengê xwe bikin yek û piştevaniya xwe bi Gultan Kişanak re mezin bikin. Lîstikvan Denîz Turkalî diyar kir ku girtina Gultan dij hiqûqî ye û got, Girtina wê ya heft salan hêrseke mezin e. Dema girtina wê tevî xilas bûye jî nayê berdan, ev li dijî qanûnan e. Kiryarên bi vî rengî canê mirovan diêşîne. Gultan yek ji pêşengên tevgera jinê ye, yek ji pêşenga siyaseta kurd e. Tiştên diqewimin nîşan dide ku em li welatekî bêmaf in. Lîstikvan Denîz Turkalî daxwaza berdana hevala xwe Gultan Kişanak kir û ji her kesî xwest piştevaniya wê bikin. Femînîsta serbixwe Hulya Gulbahar jî behsa têkoşîna Gultan a di siyaseta kurd de kir. Got ew keseke bi nirx e ku di têkoşîna jinê de kedeke mezin daye. Girtina wê parçeyek polîtîkayên êrîşên dewletê ye. Ew ji ber hevserokatî û xebatên jinan hat girtin. Ji ber li dijî tundiyê dengê xwe bilind kir, niha girtiye. Sebahat Tuncel, Figen Yuksekdağ jî bi heman rengî girtîne. Hulya Gulbahar ji jinan hemûyan xwest ku li dijî van neheqiyan dengê xwe bilind bikin. Di Fuara Pirtûkan ya Îzmîrê de ji bo weşanên Kurdî eleqeyeke mezin heye. Weşanxaneyên Kurd ên tevlî Fuara Pirtûkan ya li Navçeya Gazî Emîr bûne diyar kirin ku eleqeyeke zêde ya xwendevanan ji bo weşanên bi Kurdî heye. Fuara Pirtûkan bi hevkariya ÎSFAŞ û SNS'ê bi mazûvaniya Şaredariya Îzmîrê di 28 Cotmehê de li navçeya Îzmîr Gezî Emîr, Gazî Emîr, hate vekirin heta pêncê Mijdarê wê bidome. Hat diyarkirin ku nêzî 250 weşanxaneyan xwe tevli fuarê bûne. Ji ber ku bihayê mesrefên fuarê zêde ne, tenê weşanxaneyên kurdî yên Na û Nûbihar tevli fuarê bûne. Xwediya weşanxaneya Na û nivîskar Berfo Barî diyar kir ku krîza aborî bandoreke neyînî li weşanxaneyan dike. Got gelek weşanxaneyên ku dixwazin tevli fuarê bibin nikarin tevlî bibin. Tenê du weşanxaneyên kurdî tevli fuarê bûne, divê gel li weşanxaneyên kurdî xwedî derkeve. Berfo diyar kir ku cihê fuarê dûrî navenda bajêr e. Got kesên dixwazin werin fuarê divê sê wesayîtan biguherin. Di rojên pêş de nivîskarên kurd wê tev li rojên îmzeyê bibin, belkî hingî beşdariya li fuarê zêdetir bibe. Ji Weşanxaneya Nûbiharê Feyaz Çîftçî jî got, Eleqeyeke zêde ji bo pirtûkên kurdî heye. Ji bo pêşketina zimanê kurdî divê mirov bixwîne. Em jî ji bo belavbûna zimanê kurdî hatin fuarê. Armanca me ne kar e, jixwe em zirarê dikin lê em dixwazin kurdî belav bibe. Ne tenê kurd em li benda hemû gelan in. Di rojnameyên erebî de îro mijara şerê Îsraîl li Xezayê, rojnameya Şerq el Ewset dibêje nûnerê Rûsyayê li Neteweyên Yekbûyî Vasîlî Nebenziya banga ji bo rawestandina şer û rijandina xwînê li Rojhilata Navîn bang li Moskowê kir û diyar kir ku di şer û pevçûnên heyî de mafê Îsraîlê xweparastinê nîne ji ber ku dewleteke dagirker e. Di nûçeyeke din de rojname dibêje Serokê Misrê Ebdulfetah El Sîsî bang li civaka navnetewî dike ku ji bo li Gazeyê agirbesteke mayînde were ragihandin bibe xwedî helwesteke diyarker. El Sîse da zanîn eger em dixwazin çareseriyeke bingehîn ji bo doza Filîstînê were dîtin divê dewleta Îsraîl û Filîstîn werin fesihkirin. Eger nebe wê ev pirsgirêk ewlekarî û aramiyê herêmê bixe nava metirsiyê de. Malpera El Arabiya TV jî diyar dike ku Wezareta Derve ya Misirê diyar kir dewleta wan amadekariyên pêwîst dike ku welatiyên biyanî yên li Xezayê bi riya derbasgeha Refahê derbasî Misirê bikin. Malpera Êlaf jî cih da daxuyaniya NY'ê dibêje Komîseriya Bilind ya Mafê Mirovan a Neteweyên Yekbûyî roja Yekşemê destnîşan kir ku êrîşên Îsraîlê yên li ser kampa Cerbaliya ya li Gazeyê gihîştiye asta ku bibe sûcê şer. Êrîşên Îsraîlê yên li dijî Xezayê di roja 27an de dewam dikin, bi hezaran kuştî, bi deh hezaran jî birîndar hene. Ev 27 roj in li Xezayê pevçûn hene, xwîn dirije. Roj tire ye ku bi sedan kes neyên kuştin an jî birîndar kirin. Artêşa Îsraîlê doh şev êrîşên li dijî Xezayê zêdetir kirin. Seranserî şevê ji bejahiyê derya û hewayê ve Xeza bombebaran kir û da ber topan. Di vê navberê de rayedarên ewlekariyê yên Misirê di çarçova peymana bi navbeynkariya Qeterê de berê ewil ên birîndaran ji Xezayê derbasî Misirê kirin. Birîndar ji deriyê Refahê bi ambulansan hatin derbaskirin. Li gel birîndaran xwediyên pasaportên biyanî jî hatin derbaskirin. Îsraîlê carek din li kampa penaberan ya Cebaliyê xist. Artêşa Îsraîlê vê carê taxa Felluce ya Cebaliyê bombebaran kir, gelek avahî hilweşandin. Hat ragihandin bi dehan kuştî û birîndar hene. Di êrîşa ewil a kampa Cebaliyê de ji sedî zêdetir kes hatibûn kuştin. Li pey êrîşê Hamasê ragihand bombebarana Îsraîlê ya kampa penaberan ya Cebaliyê Biborin. Kampa penaberan ya Cebaliyê bûye sedema heft girtiyên di destê wan de hatine kuştin. Hamasê diyar kir sê jê biyanî ne. Artêşa Îsraîlê ragihand di operasyonên bêjayî de 15 leşkerên wan jiyana xwe ji dest dane. Artêşa Îsraîlê piştî êrîşan bi şûn de vedikişe. Domahîka şer bandorê li têkiliyên dîplomatîk jî dike. Ji ber sedema şer Urdunê sefîrê xwe yê Îsraîlê bi şûn de kişand. Şerê di navbera Hamas û Îsraîlê de li cîhanê dijberiya cihûyan jî zêde dike. Li Awusturyayê li paytext Viyana êrîşek li goristana cimeata cihûyan hat kirin. Hin kesên nediyar agir bi goristanê xistin, xaçên gamayî li ser dîwarên goristanê xêz kirin. Artêşa Îsraîlê li dij tehdîdên Husiyên ku Îran piştevaniya wan dike, botên fuzeyan şandin Deryaya Sor. Husiyên Yemenê fuze avêtibûn Îsraîlê, pê re jî li dijî Îsraîlê şer îlan kirin. Dabû ragihandin wê piştevaniya Hamasê bikin heta Filîstîn bi ser nekeve wê êrîşên xwe yên Îsraîlê bidomînin. Şerê Hamasê li Îsraîlê daxwaza Îsraîliyan ya çekdarbûnê jî zêde kir. Ji destpêka şer ve 120,000 sivîlan serî li ruxsata sîlehan daye. Piştî êrîşa Hamasê, hikûmeta Îsraîlê rê li ber çekdarbûnê vekiribû, qaîdeyên ji bo vê babetê hêsan kiribûn. Û nûçeya dayê gudan hêja Ewropa gelek welatên Ewropa bi talûkeya bahoza Kiaran ve rûbirû ne. Li Fransayê 1.2 milyon mal bê elektrîk man. Bahoza Kiaran ku êvara çarşemê doh li peravên Fransayê xist li bakur rojavayê vî welatî bû sedema ba, baran û pelên deryayê. Di encam de kesekî jiyana xwe ji dest da, 1.2 milyon mal bê elektrîk man. Bahozê şeva çarşemê bandoreke giran li herêmên Bretonya ya Rojava û Kotentînê kir. Li gorî Saziya Meteorolojiya Fransa leza ba û bahozê li hin deveran saetê gihîşt 193 kîlometreyî. Rayedaran bang li şêniyên wan herêman kir ku ji malên xwe dernekevin. Serokkomarê Fransa Emmanuel Macron jî heman bang kir. Li gelek herêman seferên trenê bi temamî hatin rawestandin, li herêma Parîsê jî hin xetên ragihandinê wê nexebitin. Wezîrê Ragihandinê Clément Beaune diyar kir ku li bajarê. Ez neyê ajokarekî ku dar bi ser de ketiye jiyana xwe ji dest daye. Wezîrê Karê Hundir Gerald Darmanin jî mirina kesekî û birîndarbûna çar kesan piştrast kir. Diyar kir ku zêdeyî 1300 kes hatine veguhestin. Ji ber bahozê li 1.2 milyon xaniyan elektrîk qut bû heta sibeha pênçşemê îro jî li herêma Bretonyayê 780 hezar xanî bê elektrîk man. Bahoza Kiaran giha welatên Hollanda û Belçîkayê jî. Bahoza Kiaran şeva ji çarşem bo pênçşemê şevê din ango gihîşte Belçîkayê. Rayedaran bi taybet ji bo peravên Rojava û Rojhilatê Flandrê û Hainotê hişyarî dan ku heta karibin dernekevin derve. Gelek seferên trênê yên ber bi van herêman ve hatin betalkirin. Bayê ji ber bahozê li tevahiya Belçîkayê jî tê dîtin.